Kurdistan em xêrhatina we dikin û em miletê xwe Kurd her çar perçê Kurdistanê em bên cejna we pîroz be û ji her Kurdî re li hawir dora jiyanê em bên cejna we pîroz be. Xweşk û birayên hêja me dixwest rok xweş be wê miletê me pir di vê de hebana lê em soz didin heta ki kevir ji ezmana jî dakevin em ê Newroza xwe berdewam bikin û em ê Newrozê xwe çêkin. Belê, em tev de dizanin ki 300 milyon mirov li hawir dora jiyanê cejna Newrozê pîroz dikin. Lê Newroza Kurda Newrozek taybet e. Ji ber ki Newrozek netewî ye. Û Newroz ji ber ki netewî ye em bi Newroz azadî ye, Newroz serxwebûn e, Newroz yekitî ye, Newroz aramî ye. Û ji ber vê yekê jî em dengê xwe di riya van kenalê ki hatin jî em dişînin ji miletê xwe û ji partiyê xwe giştikî re em dibêjin divê em bi yek bin. Welatê me tê dagirkirin, Efrîn bin dest e, Serêkaniyê bin dest e. Gurê Spî bin destî çavê dijmin li hawir dor li bajar û bajarokê me yî. Ge em nebin yek, rokê ji roja em nikarin bibin xwedî maf û xwedî dewlet. Ji ber vê yekê em bêjin gerek em yek bin. Ez gelekî dirêj nakim, em tev di dîroka Newrozê nas dikin û em tev di jî zanin bê Newroz çi yê ji Kurda re. Me li welatê xwe me bi zorê bi sînga bi sînga xwe me dida ber fîşeka heta em derdiketin Newrozê heta me Newroz ferz kir ser rejîmê ê Kurdistan dagirkirinê. Îro ro em gelekî spasiya Elmana dikin, miletê Elman û hikûmetê Elman gi me himêz kirin û derfet dan me gi li her dewre her ciyê li Elmanya gi em Newroza xwe pîroz bikin. Her Newroz hûn tev di pîroz bin û gelekî spas ji we re. Kewinê erebî heye vê çend strankî vê jî zanîn. Em. Ziye ji Swêda ye. Em Kurd in, em Kurdistanî ne. Gerek em Kurd bin ji ber ya em Apoçî bin. Em Kurd bin ji ber ya em Berzanî bin. Em Kurd bin ji ber ya em hevalê eya partî bin. Bicî Kurd, bicî Kurdistan. Soranî jî Ava tav derketine Xwedê Teala jî biçû biçû berî me tê zanî.